Selam aleykum evalo. Em îro lîstikekê bilîz ez hakim im Meryem û Mîrza jî lîstikvan in. Ev maseya bilgisayarê ye. Ji xwe nigê wê tê eyarkirin vedibe dirêj dibe gorî wê derewecê wê jî heye. Lê belê ez ê ele texmîn vekim Mîrza û Meryemê jî ew ê bixwaze rast bikin. Eger berî deqakê rast bike yan jî kî zûtir rast bike ew qezenç dike heta deqeyekê kî rast neke ew jê dikeve. Ka ez ê ana bidim di sivê wan ew ê lîstik hîn bêtir bê fêmkirin. Kî jî qezenç bike zûtir çê bike ez ê pêş kaxetî bidim wan înşallah. Bes ez ewilî saeta xwe eyar bikim. Ez ê ewilî bidim Mîrza piştre bidim Meryemê. Mîrza vam danî vir gere tu xweşik ayar bike. Bes em got bismillah tê dest pê bike tamam. Hadi bismillah dest pê bike. Deqak te dest pê kir. Kî bişkîne wê peqê wê jî bide. Hindik maya. Çok var. Mirza xelas. Mixabin Mîrza bi ser neket. Ez ê jî eyar bikim bidim Meryemê. Meryem min got dest pê bikî tê dest pê bikî tamam. Hadi bismillah dest pê bikî. Deqak te jî. Hinkî vir de bîn werî, hinkî vir de bîn. Hinkî vir de bîn kişka. Hinkî vir de bîn vera xuya be. Xelas. Erê xelas bû vano. Hîn jî masa me rast nebû. Perê min jî mir ma. Erê eger we lîstika me ecibandibe xêra xwe parve bikin. We ne ecibandibe dîsa jî parve bikin belkî hinek yenê biecibînin. Heta vîdeoyeke din ê emanetê Xweda bin. Xweda bin.